5 بەرەکێن تۆپا لەسەر تارێن کوردی لە باژارێ حەسەکێ کەتن هاتن بەردان ji tara xwêran ya pirê neşteciyê wê erebin û destgirtiyê rêxistina Daeş têde peyda dibin. Di berekê van topa li tara Tilhecer ketin û sê ji wan li tara Miftî ketin. Yek ji wan li ber camiya mezin li tara Tilhecer ket û bû sedema birîndariya 5 welatiyên sivîl di nav wan di 3 zarok hene. Li gor ciyê mûşeka hat xwar bi ser xaniyekî ji xaniyê taxa Tilhecer de xuya bû berê wê ji Alî Quble de hatibû. Ji Alî Quble de hatibû li ser sifinga xaniyê ser sexfê wê wextê em derketin melê nerî yanî berê vê mûşekê ji Alî Quble de hatibû bixwe jî sifinga xanî xera kiribû û xaniyê pêşiya xwe jî gelek azar giyan dibûye. Piştî otomobîlek yepekê bi şaşitî derbasî tara xwêran bû, grûpek çekdar êrîşî otomobîla yepekê kir û 7 şervanê yepekê kuştin û ji hêla xwe yepekê muhleta 24 demjimêra davan çekdara gotermê şehîda bişînin û ji tara xwêran derkevin. Lêvan çekdarên gogirêdayên bi hêza Daeş daxwaza yepekê bijînanîn û yepekê ji hêla xwe di êvara yekşemê û dişemê êrîşî navendên çekdara kir li tara xwêran bi berekên topa û kesên çekdar di camiyê tara xwêran ban kirin bi vexwendina cîhadê dijî yepekê û berî wê hin ji şervanên yepekê derbasî tara xwêran bûn ta got nikaribin ev çekdar mûşekên topa bavêjin tarên kurdî û di vê roja sêşemê 12 meha tebaxê şer hate rawestandin lê nehate xuyakirin ta ana gelo ev grûpa çekdar termê şehîda vegerandin û ji tara xwêran derketin ya na. Dara Abdû bo bernama Ark Hesekê.